Bîner têja xweştivê silavet Xwedê li hewa bin pê xweşhalîn bernameyekê nî de bi dîdara hewa şad bibîn. Ev rûke dê behs li rewşa perwerdê kêm taybetî li sinorê parêzgeha Dihokê ew astengên dikevine di rêka bijîn dikevine di rêka kertê perwerdê de û rewşa mamostan giştî û rewşa qutabiyan çarenivêsê xwendina ev sal e û bijîn ev serdemê koronayê de ku mayê du sala ye prosesa xwendinê wekû bi başî birêve naçit an wekû pêwîst birêve naçit. Em dê van tewera hemiya behs kên gel zor berêz Mamosta Helis Botanî endama Parlemanê Kurdistanê û endama Lîjna Perwerdê. Xêr hatî. Gel Kak Yasir Ebdurehman çalakvanê biwarê qutabiyan. Zor xêr hatî. Belê. Belê mamosta Helis eger em şinê dest pê bikin bijîn di sala borî de sala 2020 wekû me dît yanî bi tenê pênc mûçet mamosta hatine dabeşkirin yan pênc mûçet mûçexore di Herêma Kurdistanê hatine dabeşkirin. Yanî sercemê 12 mûçeyan tenê pênc mûçe hatine dabeşkirin û heft hatine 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 berzekirin yan jî hatine paşkeftkirin. Yanî ev e bijîn ev jimara mezin ya mûçe eger mamostayê nehête dan û pênc mûçe jî ew pênc mûçe hatine dan hatine lêbirîn yan hatine beşeka wê nehatine nehatiye dan. Yanî mamosta dişê bênan dişê bênan prosesa xwendinê birêve be. Spas bo vê delîvê helbet birîna mûçey û paşkeftkirina mûçey û xwe guncandinê digel dahatî û her roj zaravekê nî û modeleka nî û dahênaneka tî nît înet ev hikûmet e bo hindê ku fi'len rêkareka yasayî bidete ber mûçivî mamostayî pê berze biketin yan paşekev biketin yan ji mafê wî dîr bêxitin. Mamostayê mêjûa xwe da saleka kamil bê mûçe ya dewama kirî û yê çûyî û hîç îşkalek jî nebûye bi taybetî piştî serhildanê êkser noto êkê de mamostayê hatîn dewama kirîn û daxwaza mûçê jî nekir çunkî wan zanî qewara herêma Kurdistanê taze pêk hat bû. Bes nûke em evro berê xwe deyne hikûmetê çar sala dîfik de sîstemekê zordariyê ser mamosta û fermanbera sepand ew jî sîstemê paşekeftkirina mûçeyê bû ku pirêja heta 65 sedê jî ji mûçê mamosta hate birînê. Piştî ev dahênana henê bi dîma hêkî nayo û di jêr fişara cadê û xwepîşandanê di mamostaya û fermanbera bi taybetî em bijîn Dihokê de ku li manga sêl 2018 de werçerxanek bû hikûmetê êkser ev biryara paşekevtkirinê lexî kir. Çend mizgînî dane mamostaya û fermanbera ku dê mûçit hewe diriz deynewe. Piştî çend rojekan çend heyvek pê çû kabînanî hate pêk înan. Kabînanî hat bi navekê mazin û bi dirûşmit birîqdar lê heker hatî di barê cîbecîkirinê de sîstemekî nî îna ew jî sîstemê lêbirînê ye. Ey kişwan pirsyarê min li hola perlemanî eş cenabê serok wezîran kirî. Yanî dîf axiftinê wî heta mangê çar mûçeyê hatî ji Bexda. Baş e te boçî heta nû kesê mûçe dayînê. Mûçe heyva çar hingê nedabûye. Û eger tu dey boçî tu dike çar roja careke yan pêncî roja careke. Û eger tu dey jî boçî we lêbirîn lê kiriye. Û mesîrê vê lêbirînê li kêrê ye. Taban diyar bû pitir havêtine ser milêt kabîna berahîkê. Em bêjîn ev rûke mamosta mamosta dahatiyê wî yê serekî bi tenê ev mûçe ye. Eger ev mûçe nebitin bêguman qutabî jî her zaro xêzanê di vî mamosta ye. Neşêt ne qutabiya birêvebet, neşêt ne zaroyê xwe firêket, neşêtin pêdawîstiyê wan e peyda ket, neşêt jiyana xwe mequl nîne mamosta bi çitin ji vêrê heta qeza Sêmêlê û Zaxo bi îştîrakê parey deyn ketine ji cîranî. Bo kê? Bo hikûmeteka munsif bitin ya adil bit ya dadperwer bitin, ew jî wekî miletî bijîn, kuret wan e jî wekî mamostayî bijîtin, xêzanet wan jî wekî xêzanet mamosta bijî, ser her du çava mamosta jî di hingê vê qurbaniyê detin. Diyar jî nîne ev egerê tenê çi ne. Ber hindê bi dîtina min gelek gelek ya estem e. Mamosta bi şêtin vî serûberê noke vê qeyrana ji 2004 dest bikirî heta êsta mamosta bi şêtin berdewamiyê bidete vê vê erkê xwe yê pîroz. Eger bidetê jî wek erkekê mirovayetî û netewetî dê dê cêbecê ketin. Bes bi dîtina min hingî lezme hikûmet lew hizret xwe biketin. Evî mamostayê çi qurbanî da û beramberî wê hikûmet bo çi biketin. Bele. Mamosta bijîn yanî hikûmetanî ku bijîn kabînanî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê ku navê çaksazî li xwe kiriye û yanî bijîn projeyên gelek yanî wekû te gotî birîqedar in yanî wekû dirîşim gelek tiştekê baş e tiştekê can e bes bo çi heta nûke neke nekeftiye borê cibecekirinê yanî ya guncaye yanî ya rewa ye bijîn hikûmetek ku ya çaksaz bî çaksaziyê li mûçeyê fermanberan bike car bi navê lêbirîn car bi navê temwîl û heta dumayekê bi van nava û bo çi hewe yanî wekû parlemanter we li Parlemanê Kurdistanê bo çi hewe mitmane an barêş wezîrê darayî newergirtiye heta nûke yanî demekî de yanî cuda çendê ka çi hizb e ser bi çi hizb vek ve bes yanî demekî de ku wekû pêtivî mûçe fermanberan nehatiye dabeşkirin bît heta 30 sadê jî ka hat bîte dabeşkirin ya pêtivî geşt bîte destê fermanberî yan ne. Bo çi we bawerî ji newergirtî heta nûke? Yanî çi rêgirî hebûyne bo çi eger çi bûyne? Diyar e bo raya giştî jî 21 îmza me kom kirin bo lêpirsandina wezîrê darayî. 23 îmza dîfiyasay me kom kirin bo lêpirsandina wezîrê serok wezîran digel cêgirê wî ku ev her sêke ne cimkêt serekî yê hikûmetê bêne perlemanî pirsiyarêt me bersiv den piştî hîngê pêngavê dîtir yan rêkarê dîtir yêt peyrewiyêt heyn eger ev pirsiyarêt wan e cihê mitmanê nebitin ev bersivêt ew ê dene me fi'len qenaeta me pê nehat yan diyar bû bo me ku ev hindek biyanûyên çi yasayî yan palpiştiya yasayî bûnîne hingê me mafê hey di kombûna dîfra da hec bi thiqe yan mitmanê ji van wezîran û serokwezîran wergirîn. Cihê daxê bû desteya serokatiya perlemanî xwe êxistiye jêr fişara desthelata hizbî pitir ku desthelata cadê û raya giştî bitin. Ew bû ev yadaşta henê bi şêwazekê şêwaza hate guhartin bo mêvandariyê. Mêvandariyê te ew rêkare nînin. Mêvandariyê ew dên bo te 5 saeta 6 saeta axivin. Heger te heqê du deqa hebitin şnîka pisyarekê lê bikey. Piştî hingî hîç muhasebekirinek yan rêkareka dîtir te maf nîne tu cêbecê bikey. Diyar jî bûye ku me helwîst hebû li ser vê çendê. Du cara yadaşta me carekê hate ya refazkirin, cara duwê jî veguhastine ji lêpirsandinê bo mêvandariyê. Zorîne ne, hikûmet ya wan e, perleman zorîne meqaida nûke bi xwe 50 zayê têkiya têperandî, desteya serokatiyê zorîneya wan e. Evroke bila ra giştî jî helwîstê me bigehitin. Ev axiftineka cenabê serokwezîran bû gotî xelkî em dîtîn û hîn dîtin. Xelkî em viyan û hîn neviyan, xelkî deng da min û deng neda te. Ev axiftina bîtin xelkekî keyf pê hat. Madem te keyf pê bêtin, kerem ke her evroke muhaseba zorînê bike, neyê muhaseba kemînê bike, bêjê te bo çî filan tişt nekir û filan nekir. Eslan me mitmane nedaye vê kabîna henê. Û em em çave rê ne, rojekê ji roja jî bêtin fi'len perleman bi rolê xwe yê karîger rabitin, vê vê nimûneyê yan vê nerîtî bîne di nav prosesa ew ew pê dibêjin ku demokrasiyet e û prosesa sîstemekê perlemanî me yê hey, kerem ke evroke wext hat tu hindek wezîra ladey. Evroke wext hat tu lêpirsandinê ger serokwezîran bike, kesê mesûm nîne ji xeletiyê. Me hemî rêkarê dayne ber. Ya daşta pêşkêş bike, daxwaza wan e bike, mêvandariya wan e bike, lê cihê daxê ye, desteya serokatiya perlemanê jî wekî me gotî zorîne ye, bîtin ev helwîstit henê, tenê tomarkirineyeka mêjûyekê ye bi xwe bi xwe wek kesayetiyeka perlemantarî me ev rêkare havêtîne. Destpêkê em dizanîn ku hîç ebîdiyek hisêbek bo van ya daştana tê kirinê, ew peyrewê wan e tasdîq kirî yê Perlemanê Kurdistanê tête ladanê. Lê birîna 121 bê muwafeqa perlemanê hatiye kirinê li hemî alemê. Ev e Bexda nêzîkê me ye. Di wî maweyê de inyet bû 10 sedê lê birînê biketin, ê ser perlemanê refid kir. Bê ku bi zivrite perlemanî ev biryare dayî. Aye baş e. Te ev biryare daye. Tu yê heyvane lêbirîna ne heyvane em bêjin her 50 roja carekê ta 60 roja lêbirîna 121. Were bersiva pirsiyarê me bide wek perlemantar. Masîrê vî lêbirînê berev kî ve ye? Baş e piştî 40 sal dî wêrisit vî mamostayî diêtin wî heq heye hingî mutalaba bi desthilatê bike dibêjtê te wextekî ji wexta. Te 21 sadê ji moçê babê min yan bapîrê min, îhtîmala bapîr jî bêtin, lê biriye. Masîrê vê li vê lêbirînê diyar nîne. Ka çawa masîrê paşekeftî diyar nîne, wisa masîrê lêbirînê jî diyar nîne. Ev gîrokirina moça. Gîrokirina moça çi sîstem nîne, moçe tête rêkxistine piyasa ye. Ne bûdce firê dikete perlemanî, ku em zanîn dahatî çend e û xerciya çend e û çi serf diketin, ku ev e bo sala heştê ye. Sala heştê bûdce nehatiye Perlemanê Kurdistanê. Êk ji karê serekê di vî perlemanî tasdîqa bûdce, bûdce nehatiye. Eger bûdce nehêtin, tu nizanî kanê plana vê hikûmetê çi ye, kanê para li çi dimezixetin, ka dahatiyê wê çi ye, ka bi çi çi inyet e, çi plan heye. Hikûmeteke bi nav çaksazî ye. Ev çaksaziya ew dikin jî nûke. Îhtîmal e raya giştî gelek a şaraza bû di vî mecalî de. Eslan kê ev bin dîware teîn kirîne? Xwe îmza min û te ser teîna wan e nîne. Xwe îmza min û te ser xanenişînkirina van pilê taybet nînin. Her ya wan desthelata û desthelata her du hizba ye. Bele. Bele sid bijîn eger bi kurdî tu bûm bersiva vê pisyarê bideyî. Yanî em şên bijîn desteya serokatiya parlemanî yan jî hizbê zorîne evê di parlemanî de. Ewana demekê de ku parleman cihê yasadananê ewa pêşî la yasayê kirbî ku budce neyê te, yasa budceyê neyê te parlemanî yan jî bê bawerî ji wan wezîran neyê te wergirtin ew ê bi diristayî bijîn karê xwe bi rê ve nebirê. Pêkînana hikûmetê ya em bijîn destnîşankirina her sê serokatiya, serokê herêmê, serokê encûmenê wezîran, seroka perlemanî bi sazanê hatiye kirinê navbeyna sê hizbin desthelat da. Ev sê hizbin desthelat mutefiqin ser yek tişt ku ev e em we nekeyn, em we nekeyn lê pirsandin yan ji standina mitmanê ji êk wezîrî bête kirinê. Çunkî dê bi dengê perlementara ev tişte ête êklan kirinê. Ev rûke ker min wezîrê Hizbeka bo nimûne bêjin yê darayê me îna sere bi goran ve me îna di perlemanî de me mitmane jê wergirt ekîd dengit perlementara divên dengit perlementara miaraza bi tenê naêtin. Mefrûz e hizb bi desthelat jî li gel min de dengî bidetin bo nimûne êketî biden yan goran biden. Baş e eger êketiya dengda û mitmane ji wezîrî wî hate wergirtin. Eceb Goran piştî hîngê rêkarekê nadete ber wezîrekê yeketiya jî bînte perlemanî mitmanê jî werket yan tola sandinekê jî biketin. Di ser serokatiya perlemanî ya ron û aşkera bû digel me de gotî, gotî ez bi sazaniya hatîme vêrê. Beramberî wê postekê dîtir yê daye layanê dî, beramberî postekê daye layanê dîtir. Ev e sêgoşa pêkhênera hikûmetê ye. Hindî ev sazaneya berdewam bitin. Dîtina min sala ku heşt heyvit mayne li vê xola perlemanî hîç pêngaveka wek tu bêjî ya peyrewî, pêşilkirina yasayî çendîn mada jî ya hatiye kirinê. Her ew peyrewe ew ê wan e danatî, peyrew bi rêja qanûnê ye, yan em bêjîn li beramberî qanûnê têtin, ew ê wan ya daşta xireka ladin, bêguman ev e pêşilkirina yasa ye. Bes cihê daxê me çi merceh nîne em biçîn şikayeta xwe bigehînê. Wekî Bexda bêjînê ev e perleman e desta serokatiya pe filan madda peyrewiya pêşêlkirî me ew cihe merceiyetê qanûnî nîne. Belê spas dê zivir me li tê şano. Kak Yasir bêjîn serdemê koronayê de ku ev e du sal e prosesa xwendinê em çên bêjîn bi rengekî ji renga rawastiyaye. Yanî sala borî werzek Bijîn pêkcarî nehate kirin. Yanî bi tenê helsengandina werzekî bû pîver ku qutabî der biçit yan ne. Di ev saleyê jî de heta nûke ji bilî pola 12 heta nûke dewam rêve neçûye. Yanî qutabî di nav van va her du sala de bi taybetî çi kêşe û asteng bû dirust bûyîne çawa bijîn çend karîgerî li ser astê qutabîya û bijîn rewşa perwerdê bi giştî hebûye. Belê, destpêkê spas ji bo vê delîfê. Her wekî diyar piştî ku hatina evê nexweşiyê ya cîhanî ku zorbeya zankoyên me bûne yanî bêjin sîstemê online. Tebî evê jî karîgeriyeka zor li ser xwendina qutabî hebû ji layekî ve, ji layekî dî ve jî li ser wan qutabiya ku ew qutabiyên ku dahatê wan yê kêm wekî dibînin ev qeyrana aboriya li ser Vî xelkî da hatî ya li ser vî xelkî da înay ku bûye eger zorpeya qutabiyan ji pê hikmê hindê ku zor pey ji destê min dane ku ez kar û çalakiyên qutabiyan tê de belav dikim. Zorbeya wan dibêjin ku em gazindê xwe digehînine me dibêjin ku beşekê zorê ji me ji ber nedabeşkirina mûçeyan. Dibîtin em dest ji xwendinê berdin, em vê xwendina ev sal betal kein û dîsan jî sîstemê online yê ku nike dê xwendin pê birêve çîtin di nava zankoyan de ez ê zankoyê bêjim çunke li zankoyê de dest pê girî heta nûke. Di zankoyê de wekî diyar hîç zanistekî bi rêka evî onlaynî nahête pêşkêşkirin bo qutabî bû. Eger ez çend egerekan bêjime te yek ji wan Înterneteka baş me nîne. Wekî diyar qutabî ne bi tenê yên navenda Dihûkê, qutabiyê dewrûber e jî zorbeya gundên me hêla înternetê zor ya lê lawaz e yan jî her nîne. Îtir ev qutabiyê li gundî bîtin dê jê bê ber bîtin. Nabîtin tenê mirov hizir di xwe de biketin ku wekî em li navenda Dihûk bîn. Dîsan yek ji wan egerên dî ku zor kareba me, me karebeka 24 demjimêrî nîne ku min girtî amîrê min çi laptop bîtin çi jî Hêleka erdî bîtin ya înternetê ev e dê qet'e bîtin. Zor caran ta ku min vîdeoyek dîtiye et Zoomê de, Zoomê online de ku bi qutabiya wan tê de tê de şirove kirin. Qutabiyekê got qutab hevaleka min ew jî Zoomê de bû xiyab neke gote doktorê xwe gote xiyab neke kareba wan çû dê zivrî te ve gote ew ne mişkîla min e bila vê mişkîlê bi xwe bigihîn te hikmetê. Em dê bêjin em dê vê mişkilê geyîne hikûmetê. Zorbeya caran me gazindeyê dikirî, zorbeya peycadan me belav kirî, kesekî guhdariya van gazinda nekiriye, her kesekî çi hesabek bûne kiriye ji layenên peywendîdar. Êdir ev qutabiye eger bêt û rijiyete ser cadeyê, dê çi çi helsûkewt beramberî vê qutabî bikarînin. Dîsa dê lêdan bîtin û zîndankirina vê qutabî. Aya dê bû gehîne hindê ku ev qutabiye bête ser cadeyê. Ez dê xwe kem nimûne. Ez li kursî êkiyê der çû şêwazê onlaynê min ê xwendî. Renge ez nezanim babetên min ser çi bûn. Boçî? Çunkî min derx kir min ez tênegihiştim. Çendîn cara jî min seh kirê ku di Moodle'ê de vîdeoya hey min seh kirê ez tênegihiştim. Ev şêwaze sernagirî din piziran. Bele yanî mebesta te eger danûstandin hebît tolê holê dixwandinê ve Bêguman. danûstandin hebît bijîn peywendî ya qutabî digel mamostayî dirêjahiya heftiyê bît bi vî rengî dê Her çi nebî dê baştir bît. Helbet dê zor baştir bîtin. Eger ez bo te nimûneka dî ya waqiî li ser vê tiştê bînim, ez nizanim bi çi şêweyî ev biryare daye, taybetî ji bo navendên xwendinê. Ez dê zan ku yeke me nimûne. Eger bêtin lêknizîkbûna me ji ber vê êşê çend em lêknizîk bîn, dê mîtrek navbeyna min û hevalên min de bîtin. Eger em sekê nê zor cihên dî yên hatiye vekirin. Erê baş e, ev xebsa di wan cihan ve çêdibîtin her wekî me mirov nînin û ev nexweşiya nayête veguhastin. Mîna ez zor ez daxwaza lêborînê dikem çunku ez di navê wan cayî nim. Dîsko yan jî ev dombalê tenê ev ê tem bînîn ku xelkekê zor di wêrê ve kom bîtin rengel cihekê wesanê ve eger êk ji lijnê tenduristî seredanê biketin hîç şêwekê çênebîtin ev xelkê hemiyet wî cihî ve kom bin. Aya zanko yan ew cih? Aya ew ê çiçe dûrê ve hind fikra wî berfirehtir e xwe ji parêzîtin ji vê nexweşiyê yan jî ev ê li zankoyê. Yan jî xwaringeh û bijîn çayxane û heta du mayekê. Min du şiwan kirine nimûne. Ew du şiwan nimûne. Îhtîmal heye ev ê ev xebsa ku dizan ev xebsa ku dîskoyo û dîsan dombala ve çêbîtin li hîç cihekê dî çênebîtin an jî live musicên şevan e. Bele. Yanî her çi neba tiviya bijîn destpêka ev sale mehayekî de yanî Dest pendê hat bakirin ku sîstemê xwendina ji online bibîte çine tolê di xwendinê de wek ku berê dîsa yanî rewşa xwendinê asayî bibêt. Yanî pêtivî bû ku meha êk yanî piştî ku korona rêjê tomarkirina vayrûsê û her dîsan rêja mirinê jî kêm bûyî heta li Duhokê gehiştiya sifirê jî. Yanî pêtivî bû ku halê di xwendinê bihêne vekirin. Axir em rastiyekê bêjîn hemî cihek hatiye vekirin. Û rêje jî zor kêm bûye. Divêtin navendên xwendinê jî bêne vekirin. Bûna hene vekirin eger eger mûçe bi sebebê vî tiştî hemî mûçe bin ku carekê min sit Helis Xanê Gulê bû ku dibêjin sebeb mûçe ye, mûçe nayê te dabeşkirin ji ber hindê mamosta jî neşêtin xwendinê da yê berdewam bîtin. Di vî tiştî de yanî dê kî bîte qurbaniyê vê çendê qutabî. Erê baş e hikûmetek hizir di xwe de nagetin ew qutabiyê ez dê xwe keme nimûne li qonaxa qonaxa sêyê li zankoyê min online xwend min xilas kir raportê raport hebûn qutabiya min min nêzîkî sîh raporta min qutabiya çêkirî ê bi kêmî ez dê bêjime te bo qutabiya min yê çêkirî axir eger yekî çend cara gote min ez neşim dilê wî bêlim hema serahet ez bêjim ez dê bo çêkem dîsan evî evê Ev sala de, di xwendina ev sala de dibêjin praktîk e. Yê praktîk dê li wêrê wergirê yên dî li vêrê. Anku heftiyê de du heta sê roja yanî Şêwazê awê te. Awê te ye belê. Dê çiye dewamê û ya yê dî dê bi şêwazê online bê. Lê dîsan zor babet zor babet hene. Ta ku me gazinde jî jê kirîne em vî babetî tênegeştîn. Ew dibêjin dilê me jî nîne. Bes ser me de ev biryara day em neşên hîç tiştekî beramber vî vê biryarê bikin. Bo tu neşê kesekê hîzbiyê yê dana yê kiriye reîs qisim yan jî yê kiriye emîd ê ev neşêtin Biştî ev biryara dirist nîne. Teb'an dê qurbaniyê vê çendê jî her qutabê bîtin. Bele. Yanî bi dûmayek pisyar eger ez çita bikem kak Yasir, em şên bijîn rêja yanî çend çi rêje qutabiya min paş xwendina online dîtiye yanî tu dişê bijî em çend sedê? Ez şên bijime te 20 sedê kîş kîş wan yê ku xetê wî gelek gelekê baş bîtin û yanî fikra xwe de fikreka berfireh hebîtin û zî tiştî bigehîtin. Eve dê mifayekî baş gehîn tê çunke em ji bîr nekin qeza Şingal jî me qutabiyên zor hene ku zankoa dûr dixînin. Rastî zerareka zor zor bi van qutabiyên êzdî keftin yan jî ev ê qeza Şingalê bû çî. Hem bigire asteng bû dirûst bûn li demê ku hatine taqîkirinan. Çunkî bi hikmê hindê kerentînê û van tiştan e gelek ziyaneke mezin vê keft û dîsan jî her nîkwan jî ji ber lawaziya xetê ev tişte jî bû eger ku zerareka zor bi wan jî bikevîtin lewra em wan jî ji bîr nekin. Sid heriz eger em behsê wanebêja bikin yanî cuda ji mamosta ku mamostayekî me gotî sala borî ji ser cemê 12 mûçe bi tenê 5 mûçe pê hatiye dan û hatine nan birîn. Digel hindê wanebêjan jî berdewam ev kêşe heye yanî çend mehek di derbas bin heta ew şayesteyê dixwe darayê heyva bijîn ya êkê werdigirin. Yanî bo nimûne em ê diçûne heyva du de tanoke wanebêja parê wanebêjê waneyên xwe yên sala borî heyva deh newergirtîne. Yanî nêzîkî çar mehan derbas dibin. Bo çi ev kêşe heta nûke berdewam bûye demekî de ku wanebêj bît ew pare ew hecmê pareyê hindê mezin nebît ku pê bihête dan. Arîşa wanebêja arîşe kaqol e. Heta em şiyoyên arîşa girêbesta çare bikin. Yanî çendîn xwepîşandan van mamosteyan hatine kirin, mangirtin hatine kirin, hatin û çûna wan e. Gelek cimûcolayeka zêde kirin heta şiyan fişarekê bixine ser hikûmetê. Fi'len Ewane dîf mafî girêbesta ku sê sal e bi tenê girêbest in, piştîngê lazim e bi te hemîşeyî tindeka bûne heft sal. Kak Emced me mamosta hebû yê girêbest sala kamil yek dirhem, yek rubi şayisteyê di xwe darayî newergirtiye. Ji heyva sê heta heyva 12 bû yê dikîne paşekeft. Ji heyva sê heta heyva 12 bû yekî ne paşe keft. Ve girêbest e. Girêbest e mûçê wî mûçê wî navbeyna 400 heta 500 hezara ye. Enî eve doseyeka li def me û me dîvçûn jî ya kirî û dîmahîk bersivane eve bûne paşe keft. Baş e mamosta girêbest e li vêrê biçite Bagêra li vêrê biçite Zaxo li vêrê biçite Şêxan tu sala kamil mûçê wî bikeye paşe keft. Eve arîşa Girêbesta bû salan ya kêşayî 2014 ta niho berdewam şinîka par li heyva 12 çareser bû. Arîşa dîtir hat ya wanebêja. Wanebêja enî cihê daxê bû êk ew xedra hatiye kirinê hemî taybetmendî nehatine wergirtin. Enî hindek taybetmendî bi taybetiyê zanistî hatine destnîşan kirin ku ev e em pêdivî van wanebêja. Du Dergehek bû bo gendeliyê, yanî dîf heza xwe mudîr hindek wanebêja bînitin û hindek aladet û hindek xizmê wî ye û hindek mirovî wî ye û ev e jî bo cihê hindê ku dergeh neyê te vekirinê hemî kes rêka xwe bibînim çin nûke wanebêjî jî bi te wasitey. Baş e, em bi yadî bêjîn aya ew mamostayê teîn meaşê xwe wergirtiye, mûçê xwe wergirtiye? Dibêje mamoste ve mûçê çendê ye nûkê bala vekirî. Xilas bû jî mamoste hemiya deyn û qeret xwe. Dayê bêje yê çendê ye nizanitin eve yê heyva 11 bû, yê heyva 10 bû, yê heyva êk bû, yê sala çûye yê vê salê ye. Nizanit yanî vê hikûmetê bi çîkatî lebek hebû em heker ez mamosta hin cara bû keyfxweşî safa êkê û duê çi dikirin tibla xwe welê dikirine he dor xwe zivrîn gotinê gêjgêjûkî. Hikûmet ev rika gêjgêjûkiyê fermanbera diketin. Yanî wisa hizir diketin ev fermanbera hîç tiştekî nizanitin ji mafê xwe yan şayisteyê xwe darayê. Ev wane bêje hejî beşeke ji qurbaniyê vê hikûmetê. Ka çawa mamostayî mûçe nîne, çawa fermanberî mûçe nîne, çawa endazyarî mûçe nîne, çawa perlemantarî mûçe nîne, çawa em bêjin hemî sektera ewan hikûmetê ev rûke kontrola wî kirî. Her wisa ev wanebêjê henê jî. Lê fişara hera mezin kete ser wanebêja. Bo ev rû wanebêj bax vitin û gileyekê biketin, gazindeyekê bikin, şert li vê dihokê xirê bigere, bêje wanebêjekî were. Bêje mafê min ê li devê hikûmetê îhtîmala sed biyaniwa dê înet bû, dê bişe te ez newêrim neker navê min jê biderexin. Neker paşîkê tol vekirinekê li min biket, neker rêveberê min paşîkêkî dî bidan te bedîlê min yan filan. Xelkekê welê hatî yê ber xwe de tê hema bila pîçek bêtin, pîçek bê çêtir e ku ez ez hemiyê ji dest bidim bila pîçek bêtin. Ev wane bêjê henê jî heta nûke dîtina min hewlet wane jî ta radeyekî hind karîger nebûyne ser hikûmetê. Heker ewane jî wekî bo mamosta çendîn cara hatin dixwaza maçê xwe û mafê xwe kir. Heker li vêrê jî ne li Hevlêrê, Hevrêrê jî ne Silêmaniyê. Seranserê Kurdistanê berxwedeynê helwîstet wane bêja heta nûke rawêja gelekê bi me dikin. Aya em filan pêngavê bikeyn filanê nekeyn. Diyar e enî nûke her êkê daxwaza mafê xwe biketin hezar dosya dê bo çêkin. Û kes nîne jî berevaniyê li wan ket. Ber hindê ev wane bêjî henê jî yê maya rawestiyayî ne bila mûçê min salê ez ya wergirim belku paşa rojê de min bikene girêbest piştî girêbestî jî 5 sala 7 sala dîtir min bikene mamosta 10 sala dî ez ê di vê nexweşiyê de bim bes giring ev e ez çi bikem dahatiyê xwe xêzana xwe kerentî bikem. Ber hindê ev wane bêjî henê wekî me gotî bûye qurbanî bo siyaseta vê hikûmetê ku beşeke wane bêjî her nûke mûçe xûr e. Fermî teamil gel tête kirinê, mûçê wî tête destnîşan kirinê. Kirine minetê li ser wan e ku hikûmetê biryar da serfkirina mezaxtina 200 hezara û 300 hezara, 200 bo dibnomê, 300 bo Bekeloriyosê kirine minetek û kirine bepele û xeber acil û weke eno dê xêrekê li gel vî wane bî jî ke ne xêr mafê wî ye dê mafê wî de ye û diyar e jî yanî em wek layenekî îslamî me em em vê vê hedîsê naxê me da vê tin tu ecrê kirêkarî bideyê berî xweha wî hişik bitin ev e xweha wî hişkit bitin û careka dê xwe det û careka dî wê xwehê da hişkit bitin hikûmetê hîç agehiyekê El hawelatiyê xwe yê Kurdistanî ne, taybetî em bijîn moça xwe. Ewa çi dîvçûn nekirine ku yanî parê wan zî bihêne mezaxtin? Dîvçûn çi ye? Tu dê ya daştê pêşkêş key wek karê me yê perlemantarî. Dê banghêşta wezîrî key, dê lêpirsînê digel key. Ev rêkarê yasayî xir me yê dayne ber. Xer, me îmzaya 21 perlemantara pêşkêş kir, me daxwaz kir kerem ke wezîrê perwerdê were dixula perlemanî ve bêje min masîrê van wanebêja berev kêrê ve ye. Aya ev wanebêje jî wekî girêbesta dê heft sala nalitin, sala kamil yanê bijîn heşt moçê tû bikeye paşekeftî, yan te pêngaveka dîtir heya dilxweşker bit bo vî wanebêjî, ekser ya daşta me wekî nerîtekî hate veguhastin bo licna perwerdê û ev axaftine gotî, Em razî nînîn wezîrekê me bête di perlemanê de muzayedatê siyasî ser bikin. Birayê min, ev e ne muzayeda siyasî ye, ev e musteqbelê wan e bêjî ye, ev e paşeroja vî qutabî ye, ev e paşeroja prosesa perwerdê ye. Eger min heq nebitin wezîrê pêşmergeyê bînim, eger min heq nebitin wezîrê darayî bînim, eger min heq nebit wezîrê perwer, kê bînim? Kîş wezîrî bînim? Hemî rêkar me yê dayne ber, bes berî nûke me amaje pê kirî, kî vane êklat ketin, kî ya daşit me êklat ketin, Desteya Serokatiya Perlemanî ye û ya diyar e jî heta nûke ka çi hatiye kirinê. Belê. Sed bijîn rewşa Herêma Kurdistanê bi taybetî di van çend salê di borî de ji hatina DAIŞ sala 2014 were heta nûke eve nêzîkî heft salan e bijîn qeyranên siyasî û aborî û heta dimayke. Yanî ya gunca ye yanî an bijîn sîstemê online an sîstemê elektronî dê digel rewşa Herêma Kurdistanê guncî ji bilî ji bilî ku rewş bijîn wekî me gotî qeyrana aborî û siyasî û heta dimayke yanî Herêma Kurdistanê gihiştiye wî astî ku vî corê xwendinê bixînît yanî em dişên miqarina xwe digel welatekî Ewropî keyn wekû xeta înternetê wekû kehreb wekû pêtiviyên dîtir yanî kesek çi dibît malek bît du xurfe bin du jûr bin yanî ew qutabî li kîrê bixînît yanî em dişên sîstemê vî sîstemî bi kar bînîn wekû welatekî Ewropî. Her Biryareka hikûmetê day xweş hîngê bi guherîna sîstemê bo sîstemê Swîdî û ta niho wezîr dîf wezîrî kabînê dîf kabînê hatî hindek biryarêt înayn Kurdistan ya kiriye heqil tecarib dê çar salet xwe borî netin di ber xwe de tê hîç berhemek tovê xwe havit çi berhem pê ve nehat wezîrekê dî dê êtin di biryareka dî dit hikûmeteka dî kabîneka dî dê êtin. Na ber xwe de te pişt xwe, berî xwe ka aye ev biryarê tenê bê rawêj hatîne dan, derencamet wê çi bûn, kî bû kî bû qurbaniyê vê vê siyaseta henê. Ev hikûmeta henê demê biryara sîstemê elektronî û online bo zankoa dayî. Çav li dewletet Ewropî kir û çav li dewletet pêşkeftî kir. Yanî min min berxweda raportekê da dibêjin Brîtanya bi tenê melyon laptop bo qutabiyet xwe dikirîn devşên vî sîstemê elektronî online. Her çend e bo Brîtanya melyon kêm in. Bes aya hikûmeta Herêma Kurdistanê heta nûke bo mamostayekî jî bo mamostayê zankoyekî jî yan bo mamostayekî asayî jî karteka 10 hezarî jî daye. Xetekî înternetê bo bo firê kiriye laptopek daye şûlê xwe pê biketin. Me em dî çûne dîvçûnê li hindek zankoyê ehlî. Zêdebarî wî ew ê mêvanê berêz amaje pê kirî. Zankoyê ehlî dewama hey, hîç mişkîlek nîne. Çi sohbeta koronayê jî nîne. Û em ê çûn meydaniyan jî me çi rêkarê di xwe parastina koronayê jî nav qutabiyan de nedîtiye. Yek lehzê jî eyalê zengîna, eyalê halxweşa, eyalê dewlemenda, eyalê karbedesta, eyalê gendala nemaye bê bê ewîdî bê xwendin, tenê qurbaniyê vê vê biryara hikûmetê ew ew xêzanet ev ê dahatiyê wan e sinordar û em bêjin xêzanet feqîr û hejaran e. Belê sed axivina xwe ji bîr neke kewate korona bihane ye ku dergên qutabxana û xwendinê bi giştî venebêt. Hindeka gileyî li min dikir tu ça dibêjî korona nîne. Min negotiye korona nîne. Ez êkî ji wan e bûm. Di ma wê heyvekê de min çar ji xêzana xwe yê dayîne bi koronayê. Heqîqeteka te'l e. Bes em bêjin ev rûke vê koronayê serê xwe da ber biryarê seqet di vê hikûmetê. Bi xwe dikete bihana bo hemî cara. Eger zankoya ehliya vekiriye û dewam dirist di êtekirinê û mihadara dîf mihadarê û eyalê zengîna û halxweşa yê li wêrê korona li wêrê nîne, Belê bo çi bes li zankoyê hikûmî hebitin feqîr û jara. Sîstemê elektronî taybetî berêzî behs kir bo bo zanko em ber xwe bideyne qonaxet bindatir. Were êkê bazinê êkê ku pola êkê û duwê û siyê îbtîdaiyê ye bineretî ye fêrke sîstemê elektronî. Were şnîka qutabî fêrke pîta û jimara bi sîstemê elektronî. Ne kareba me karebe. Ne înterneta me înternêt e, ne xelkê ew dahatî heye. Xêzana me, pêkhata xêzana me ferqe ji xêzana Ewropî. Xêzana Ewropî seredan û hatinoçûn û mêvandarî û filan nîne. Zaroyê wan e, yê wisa hatiye perwerdekirin, here jûra xwe bi tenê. Jûreka taybet heye. Tîma ya me, ya me em ne ber xwe deyne Duhokê û van qesr û qusîra. Tu piçekî sinûrê Duhokê bi derkeve, ji rexê rojava beref rojhelatê ve here. Yê Duhokê da tu xêzana bibînî. Xêzan kamil neh nefer in, heşt nefer in yê di xurfekê ve. Tu çi dibû min behsî sîstemê elektronî onlay bike, ew kure, ew kiçe ji wê malê derkeve, cilkekê miretebê keşxe dikete ber xwe çite nav hevalet xwe da. Da xwe kêmtir nebînî tu ji hevalet xwe. Bes tu were ber xwe de di mala wî de. Wî hîç dahatiyek nîne ku fiilen bi şêtin wekî hevalê xwe yê dîtir berdewamiyê bidete vê prosesê. Ne berheviyek bo hat bo kirinê, ne rawêj bo vê biryarê hatiye dan û em dîtina me jî û me daxwaza jî kirî. Êdî bila hikûmet bi rawêj biryarê xwe bide te, hindek kesanê taybetmend bîne ten. Çimkî şert nîne ez wezîr im hemî tiştê min ê dirist e, hemî biryarê min. Ev sîstemê he ew dibêjin heta heftê sadê bi taybetî Wîzareta Perwerdê serkeftina înay. Ez dibêjim eger 20 sadê jî îna bitin, siheta vê hikûmetê xweş bitin, bes diyar e me hemiyat malet xwe de biraza bin, xarza min, eyal bin. Meyteyn em zanîn kanê çend çûyne îstîfade mufa ji vî sîstemê elektronî wergirtine heta telebê zankoyê jî, yê kulya jî. Dest xweş ser. Serkeftî bî înşallah. Kak Yasir bijîn astê zanistê qutabiyat di vî maweyê de di van du salê di borî de an serdemê koronayê de hatiye xwarê gel hebûna qeyranên darayî. Şêwekê giştî astê zanistî zor zor ê dabasî. Bo çi? Çunke hem wekî min amaje pê dayî evî sîstemê online ku ev e sebebekê zorê zorê mezin e. Reng e em li ser rêja derçûnê ev sala de zankoyê zor zor besît wergirîn lê Ez ê dibînim ku qutabiyê çi nama bo me firê dikin. Qutabiyê wekî min gotiye te hey hemiya ji ber kirî, ez ê xwe keme nimûne. Min, min hemiya ji ber kirî, ez yê pêna jih bûy, ez nizanim min çi wergirtiye. Ev e, ev e, ev e dabezîna astê zanistî ye ma çi ye? Ev e çi zanist dev min peyda nebû. Ez ê saet kemê ya şerh kirî, ya şerh kirî, ez nizanim. Pisyarek kevte mêşkê min de ez neşîm ê pisyarê jê bikem ev e. Li ser Zoomê reng e, Zoom hindek cara dê saet dehî şevê veketebe, hindek car dê nehî şevê veketebe, hindek car nehî spêdê, hindek cara duyî nîvro yanî li dîv wextê ku wî mecal hey dê veketebe. Rengê wî gavê min mêvanê tey. Dehî şevê veke te ve renge min mêvanê te Renge ez nifûsim mala xwe de ez neh nefer im. Wekî sîstema me je pê day. Neh nefera lazim ez xaniyekî li ser 400 mîtra çêkem. Ku min mecal hebîtin ez hin xurfa çêkem her yek ji me xwedan xurfek bîtin. Yanî ev bi şêwekê giştî, bi şêwekê giştî ez dibêjim astê zanistî her çendê yê kêm bû berî koronayê zor kêmtir ê li hatî. Kak Yasir bijîn diyar da wergirtina parê ji qutabîyan di navendên qutabxanê de, di navendên perwerdeyê de hem di qutabxana de hem perwerdê yanî ev e çend bargiraniyê bi qutabîyan dirust dike. Yanî bo nimûne gelek qutabxana pare ji qutabîyan tête wergirtin bo kirîna tiştekî yan bo kirîna bijîn kaxezê heta dimakê gel hindê li perwerdê jî yanî Bo nimûne ew qutabiyên pola 12 wê dikene derekî pare jê tête wergirtin yanî 25 hezar wekû bijîn bac e 3000 heqê faîlê ye dibê dê wê nagirît yanî 30 40 hezara dê detim tenê bo hindê ku bikete derekî demekî de ku pêtivî vê hemiyê naket yanî qutabî ema dê bijît ez dikeme derekî û yanî çi hewceyê varê kara naket yanî ev pare wergirtine yanî hikûmetek pêtivî pendê diket ku qutabiyekê bê mûçe û bê dahatay pareyê ji wergirtiyan pêtivî ew pareyê bidete wî qutabî. Ev xwe di rastî de vêtin ew pareyê bidete qutabî çawa heta nûke dermalên qutabiya jiyê serqet'e kiriye ez nizanim vane çi yasa û çi biryar ev tişte kiriye. Carê ew êk ya duê jî zor caran qutabiya para ji qutabiya werdigirin kelûpelên nava qutabxanê de pê dikirin. Erê baş e ka ew bûdce ev ê ew terxan dikin bo perwerdil çi mesref dikin? Eger her qutabî qutabxane nîjen kir, pencereka wê çêkir yan jî dergehekê wê çêkir ev parê dîkanê. Em bêne ser rastî em wê jî behs bikin zankoyên ehlî. Zankoyên ehlî dibînîn mûçe salê 5 mûçeyê dêne dan. Du qutabiyên ehlî yên xêzaneka hejar ne hemiyê zengîn in çine zankoyên ehlî ji neçariya xwe meedel tekrar nimrê tu kêm bûye çûye zanko ehlî. Erê baş ev e vî pare ji kî ve didin? Ez zor zor ji qutabiyan pê dihesim ku me bi rêka peyca vana harîkariya bo kirî û me nehêla hîç hevalekî wî jî pê bihesîtin da ku ji xwendina xwe yê bêbeş nebîtin û xwendina xwe betal neketin. Li ser vê jî ser vê bêmûçeyiyê jî ku ev mûçe xelkî ê pênc mûça salekê de dê bi lêbirîn ve bigire xêzanê ji nav çûyî. Xêzana hey yê gotiye afireta xwe tu ez neşêm mesrefî li te bikim tu zêdetir biçiye zankoyê xwendina xwe berdewam bî ev ew bû egerê jêkvebûna vê xêzanê. Yanî bijîn kêşeyên civakî jî dirust Kêşeyên civakî, kêşeyên xêzanî zor heye. Bele, dest xweş. Sitelis em behsê hindê bikin yanî demekî de ku mûçe nehête dabeşkirin, derfet nehête dan ku mamosta xirvebûna bikin, xwepîşandana bikin, mamosta têne desteserkirin û girtin û zîndankirin heta dimayeke yanî bi van fişarên derûnî û yên aborî ve yên darayî ve bijîn mamosta di çawa şêt berdewamiyê de te prosesa xwendinê yan di çawa şêt çita halên xwendinê yan di çawa dahênanê ket? Mamosta xudan peyam e. Bîtin demê me daxwaz kirî ku navendê dixwendina bêne vekirinê. Taybetî mamostayê zûna dîtir gile li me kirin û gazinde kirin hîn çavê daxwaziyê dikin. Em yê çûne wêrê me beramberî Xwedê Teala û beramberî miletê ya Sîndxarî ku di berjewendiya giştî de kar bikin. Mewzûê nedana mûçê mamostaya ya bûye egerê serekî ku sala xwendinê neête destpêkirin. Hikûmet neşêtin mûçeyê dabîn biketin û ez her vê bêjim. Ber hindê jî biryar dî biryarê ku ev rike dê biryareka dî ête danê ser prosesa xwendinê ka dê çilê êtin. Ew dibêjin nexêr mesela korona ye. Ez bijmik biryarê bidin dibû te qebara baykota mamosta diyar bitin. Taybetî heta sinoret qezayê Hewlêrê ya gehiştî ku rêjeyeka 50 sadê wê ve mamostaya baykota kirî. Baykota van e henî dîta min tiştekî zor normal e û ev e karekê heker hikûmet beramberî daxwaziyê wî neête neête deng mamosta çi dî destî danîne yan çi ser cadê bête bêrêzkirin û hezar dosê û tuhmeta bo çêken ku diyar ev rike mamosta bedel yekî ji wan qurbaniyan e ta roja pêncşemê jî min mehkemeka heyl dihokê her ser heman keysin Er kesekê hatiye ser cadê û xwest bûye hêmayek bû serkêşiya mamosta û daxwazê wan e keysê bo têne diristkirin. Ev keysê tejî bê sibahî bî mamostayî neçar bikin bîne ser şaşê û danpêdanê pindek tişta bigetin ku jêr fişar ev danpêdaneyê pê hatîne kirinê. Î berxwedetê ez çi bikem? Xêzana min li malê de feqîr e û nîne bixotin û çavê min ê li ber şikestiye û berîka xalî ye û. Ez mamosta me neşim hemî kara, gel kesayetiya min, gel erkê min naguncitin. Yan biçime ser cadê û bime bêrêzkirin û girtinê û sibahî eyalê min xelkek biştê babê te yê girtiye û babê te tawanbar e û babê te filan e û mêjûya wî bête reşkirinê. Navbeyna van her duka da mamostayê yan xiyarê dîtire hikûmet fi'len rêzê li vî mamostayê bigire fermanberî mûçê wî bide tê çi daxwazê mezin nekîne. Daxwaza kursiyê nekiriye vî mamostayê heke tête ser cadê. Daxwaza wî ya serekî ev e mûçê wî bide tê. Zêdetirî vî kanîkê di gazê ne û eqdin û dahatiye û xale sinorî ne û hemî bila bi hikûmetê bidin. Tenê mûçê xwe divêtin. Paşa rojeka te'lal bersingî vî mamosta yê dibînetin, nimûneyê di jiyana wî de heye, ber hindê bi dîtina min. Ez gelek lûmey mamosta nakem, nabêjimê te helwîstekê wisa bi quwet nîne. Nexêr, em weqe'ê xwe dizanîn. Em zanîn wez'ê ça ye. Ber hindê ev mamosta ye nûkeyê bêdeng e, yê bêdeng e, yê bêdeng e. Ev bêdengiye dê berdewam bit an ne? Ez bi tenê vê têbîniyê, vê mulahazayê dubare keme ve. Li 2014 demê DAIŞ hatî, Sîstemê paşekeft kete ser mamosta. Ta 2018 çar sala mamostayê Duhokê dê behs dikin. Bîtin xêr dever helwîstit xwe hebin. Duhokê yek rojê jî sala xwendinê nehatiye rawestandin. 2014 li şerê DAIŞ ta 2018. 2018 demê şerê DAIŞ bi dîmahîk hatî û bi serkeftina pêşmergey û nehêlana DAIŞ Mamosta gotî dê kerem ke moçê min dem. Çikî moçê min ê têtin. Êkemîn helwîstê wî ev e bûye. 25 Adara 2018 demê hatiye ser cadê, tête bîra min nêzîkê 100 mamosta hatine destgîrkirin li vê dihokê. Ji bilî bêrêzkirina wan e çikî ez yekî ji wan mamosta bûm hingê di xwepîşandana beşdar bûyî. Axir xwepîşandanet li heyva 5 hatine kirin li eyara 2020 çi bi serê mamosta hat. Ber hindê nûke mamosta jî yê diveciniqitin. Aye xwepîşandan jî maye destê min da cade û şari maye destê min da ez mafê xwe pê bixwazim ya ne eger ewe aya hemî mamosta êk helwîst heye yani me me li Duhokê 27 hezar mamostayê heye aya ew rojê xwepîşandana çend mamosta tên ser cadê bîtin eger bi te tiştekî seranserî hikûmet li hemî cîhanê li çi tirsitin li cadê tirsitin li xwepîşandana tirsitin li mangirtina tirsin xireve rêkarêt rêkarêt medenî ne te vêtin fişarê bixiye ser deselatê eve ye xwe tu înqîlabê nakey tu înqîlab eskerî nakey mamosta înqîlab eskerî nake dê te ser cadê daxwaza mafê xwe ketin ev mafe jî ku piyasayê bihatiye rêkxistin piyasa îmza serokê herêmê li ser Yasayeke me yê bi xwe hilgirtî bo mêjûyê. Bele. Cê be cê nabite. Bele. Sid dumayek pisyareke bi kurtî tu bersiva min dayê. Destêwerdanê di hizbî di navendên perwerdeyî de, di qutabxana de heta bo nimûne yanî kesek ku bibîte rêveber yan harîkar yan serperiştiyarê perwerdeyê jî diviya teskiya hizbî hebît yan endamê hizb parta desthilatdar bît. Yanî ev e heta çi maye û lîvçûnê tewet bo navendên perwerdê ev tiştê he zeqe an yanî maye an ne? Nûke em behsî zona zerd bikeyn û ya kesk bikeyn. Ya kesk heta hedekî rêveber û harîkarê rêvebera û serperiştiyar xêrlayen û bêlayenê tê de heyn. Em dê behsî Duhokê bikeyn. Çunkî ez heft sala seroka lijna perwerdê û dakokî ji mafê mamosta bûm. Yeketiya mamosta. Me hidûdê 1200 heta 1300 rêveberayê heyn. Not û neh point not û neh sadê hizbek e. Êk hizb e. Me ji 2000 wê ve harîkarê rêveberayê heyn. Ez ê careka dubare kem. Not û neh point not û neh yê êk hizb in. Êk hizb in. Bêlayen memnû e bite rêveber. Serperiştiyar jî? Nûke bû serperiştiyara axir axir car kirine pîver, kirine taqîkirin, pênc taqîkirin hatine kirin berî nûke heta hedekî hebû teskiya hizbî hema lîsta çûye ber destê wan e hebûyne. Bes axir car ez êkî ji wan e bûyme ku bîtin hîngê mihafaz hat gotî me teskiya hizbiya kiriye serperiştiyar. Ez êkî ji wan e bûyme ya beşdar bûyme xola pêşkêşkirina serperiştiyara pênc taqîkirin me êd kirîn. Pênc taqîkirin di mawê salekê de. Axir taqîkirina serperiştiyara êklaker bû ku çav pêkeftin bû. Di wêrê de ew keset wan e divên laden, ew keset wan e diviya nebine serperiştiyar, deh nimre destî dabûn. Li wêrê ew deh nimre gelek carat hatine bikarînan dijî wan serperiştiyaret ev ne digel layenê wî yê yê desthilatê de bitin. Waqieke dîmahîk pêngava wan e ev e ez hez dikim vê ronkem bo mamosta ev pirsiyarê geleka tête kirinê. Rêveberiyê hatine teklîfekirin. Daxwazê ji hemî mamostayê xwe bikin rismekî yan kopiyekî ji bîtaqa xwe ya hilbijartinê bo me firêket. Baş e? Ev bîtaqa hilbijartina bo çi ye? Ev e bi dîtina min fişareke ser mamostayê bo propagandeyeke hilbijartina pêşwext dest pê kirî. Bi mamosta ta hedekî nîgeran ji vî vî babetê hene. Bes çi bikeyn desthilat e û hizb e û hemî tişt jî destê wan de. Dest xweş. Kak Yasir te peyamek tiştek hebî te gê bi kurtî bo me bêjî eger te tiştek mabî me gelekê pisyar mabûn bes wext nemaye. Hel ser babetê bi hîzbîkirina navendên xwendinê. Rastî jî ev tişte zorê heyî çunke çendîn rêxrawiyên danay bi navê hîzban navendên xwendinê de ev e yê bûye egerek ku wastekarî jî hem zor bîtin nav xwendinê de çunke renge zor baya wan nînerin wan bi xwe danay ku kar bi xwe pê dikin û rêxistina xwe nava kulîja de dikin astê wan yê zanistiyê nizm bîtin belê bi vê rêyê û vê rêka hîzbê û bigire zor caran ji baregayên wan ên hîzbî derdikevîtin û wereqe bo çî din ku pê rêgê têne nacihkirin. Yan jî ewayîlan zor caran ewayîlan bi vê rêgê danin. Em daxwazê dikin ev tişte hêvîxwazîn hêvîxwazî nemînîtin. Eger ev zanistê me ku rêja wî 20 salê ye, ew jî ew kesên ku fikirên wan wekî min gotiye de berfireh in ku ev ew yê tiştî werdigirin. Wekî dî de ew 20 salê jî namînîtin û hema dergehê zankoya jî bigirin êdî bila zanist nebîn. Kak Yasir Ebdurehman zor spas çalakvanê biwarê qutabiyan. Sit Heliz Botanî zor spas bo amadebûna te ku tu digel me amade bûyî. Belê. Belê bînerên hêja xweş tivî wekû wekû mêvanê me behs kirî ew kêşeyên navbendên perwerdê de ku bûyî bine asteng ti rêka prosesa xwendinê de û bine asteng ti rêka dahênanên qutabî mamostan de mêvanê me behs kirin pêviya hindê ku bigehine cihên şûlejê. Zor spas bo bîneriya hewe jî.